Piştî heyvekê ji êrişên Daişê ve bi serbajarê Hesekê ve hêzên yekîneyên parastina gel YPG û YPJ bi rengekî fermî beşdarî şer lê dijî Daişê bûn bi alîkariya firokeyên hevpeymana navnetewî û dikarîbûn di dema du rojan de rêya Hesekê digihîne şedadê kontrol bikin got ew rêya piştgiriyê bû ji Daişê re. Herûha destdanîne ser navenda elektrîkê û zindana zarokan got her du navçe wek bargehên serekebûn ji Daişê re piştî derbasbûna Hesekê pêre şeş xalên din hatine kontrolkirin. Di heman demê de şer û pevçûnên tund li hawirdora çemê Xaburê di navbera hêzên YPG û Daişê ve diqewimin û li gorî hin jîderan ji Hesekê di encama vê operasyonê de bêtirî 29 çete ji Daişê hatine kuştin û di tirimbêlên doşka ketine destê YPG de. Herûha di şervanên YPG jî jiyana xwe ji dest dan. Dema got Daişê bi tirimbêleke mayîn kirî xaleke YPG nêzî navenda elektrîkê ermanc kirin. Hêjayê bibîrxistinê got hêzên YPG beşdarî şer nebûn di destpêkê de, tevî hewildanên rejîmê di riya hin êlên Ereb de bo beşdarkirina YPG di şer de, lê niha YPG bi hevrêzkirina firokeyên hevpeymana navnetewî beşdarî eniya şer bûn piştî vekişandin û şkenandina rejîmê û mîlîşeyên wê di vî şerî de û ta dema amedekirina vê raporê hîn şer berdewam e.